Heta nuke li seranserî parêzgeha Duhokê hîç dezgehekî ragihandinê yê serbexwe nîne. Beşek ji genc û nivîskar û rewşenbîrên vê parêzgehê jî diyar dikin ku ev yek ji kêmasiyên ragihandinê ye li vê deverê. Ya girîng e ev rûke te di bajarekî wekî Duhokê de hinde yê pêşketî te ev rûke Rojnama Azad jî hebitin. Çunke rastî jî Rojnama Azad jî li hemî bajara seranserî Kurdistanê û cîhanê jî rolê xwe gelek dîtiye. Lewra jî ev rûke bajarekî wekî Duhokê weko em genc em daxwaz dikin Rojnama Azad jî hebit lê bi tenê Rojnama Azad bo avakirina babeta bit an bo avakirina her karekê bit pê re bitin ne bo xirabkirina gelek kara bit. Pitiriya part û layenên siyasî û saziyên rewşenbîrî û civakî li vê parêzgehê, her hemiyan li gorî siyaset û prensîpên xwe yên taybet, dezgehên xwe yên ragihandinê damezrandîne ku bi dîtina hin ji nivîskaran, ev dezgehên han bi tenê derbirînê ji berjewendiya layenên siyasî diket. Dezgehên rojnamevaniyên serbexwe nînin, çi televîzyon bin, çi govar bin, çi rojname bin. Maweyekê du govar hebûn lê ew jî ji ber hokarên dadê hatine rastandin. Arîşa nebûna dezgehên ragihandinê li Badînan ya şin ve pitir girêdayî meselê azadiya bîr û bawer e li Badînan. Eger em berê xwe bideynê piyavê azadiya raderbirînê yê sinûrdar e li devera Badînan. Nebûna kesên serbexwe li vê parêzgehê, xwe berpirsyarnezanîna kesanên sermayedar û dewlemend ji bo harîkarîkirina rojnamevan û dezgehên ragihandinê yek ji hokaran e ku heta nûke ragihandina serbexwe li vê deverê nebî. Dezgehê serbixwe yê ragihandinê anku sermayedar û kompanî bêtin cihekê ehlî yê serbixwe bi dîv dezgehê ragihandinê ve bîtin. Me li devera Badînan ev şêwê yê ragihandinê nîne çunku me ew bazirgan, ew sermayedarê wêrek yê bi curet me nîne piştevaniya dezgeheke ragihandinê biket. Li dîfwan zanyariyên bi dest ên artî keftîn, niha li parêzgeha Duhokê 58 dezgehên ragihandinê hene. Ji wan 27 radyo, heft televîzyonên lokal û sê kanalên asmanî, dîsan jî 21 rojname û govara pêk dihêtin. Bi dîtina beşek ji rewşenbîran, eger kenalek bi nav jî serbexwe bît, naverok berovajî ye. Şîmal Berçî NRT, Duhok.